Kongreyeke biçûka neteweyî di nava xwe de çêkirine li vir bi têkiliya me hemûyan. Ez hêvî dikim, ez hiwadarim ku ev kongreya biçûk bibe wesîle ji bo kongreyeke mezina neteweyiya Kurd û Kurdistanê. Bi vê münasebetê ez dixwazim silavên hevalên me yên parlamenterên HDP-yê jî ji we re pêşkêş bikim. Li ser navê wan ez dibêjim silav li we be. Belê, mijara min wekî sernav, serxwebûna neteweyî, derfet, pirsgirêk û encam. Serxwebûn bi hizra neteweyî ve bi awayekî xurt girêdayî ye, têkildar e. Ji bo serxwebûna neteweyî gelek derfetên Kurdan hene. Berî her tiştî bi hejmareke ku digihîje nêzîkî 40 milyonî serjimareke watedar a Kurdan heye. Ev derfeteke pir girîng e. Zimanekî Kurdan yê serbixwe û standart heye. Digel hemî polîtîkayên asimîlekirinê pişaftinê jî bi sayeya bi xêra dengbêjên Kurd û Kurdistanê û bi xêra feqî û seyda û medreseyên Kurd û Kurdistanê ev ziman ji wendabûnê xelas bûye. Zimanekî wanê neteweyî standart jî heye, ev jî derfeteke pir mezin e. Dewlemendiyên ser erdê û bin erdê yên Kurdistanê jî derfetên herî girîng in. Û gelek meziyetên Kurdan jî hene, wekî cesaret, sexavet, sedaqet, diyanet, insaniyet, milliyet, niştimanperverî, ev jî meziyetên neteweyiyên Kurdan in û ev jî avantajin, tiştên bi sûd in, derfetin ji bo serxwebûneke neteweyî û ji bo domandin û parastina serxwebûneke neteweyî. Çawa ku xanî û xaniyê duyem Hacî Kadirê Koyî dibêjin, her mîrekî wan bi bezlê hatem, her mîrekî Kurdan ji aliyê wêrekî û cesaretê de her wekî hatemê tayîn e. Her mîrekî wan, her mêrekî wan bi bezlê Rustem, her mêrxasekî Kurdan jî her wekî Rustemê zal bi cesaretin wêrekin. Nexwe degel van hemî derfetên sûdmend û em bêjin derfetên hêja, gelo çima Kurd heta niha bi sedan salanin ku hêj jî serxwebûna xwe ya neteweyî bi dest nexistine. Gelek sebebin vî tiştî hene, lê sebebi herî girîng tunebûna yekîtiya neteweyî ya di nava Kurdan de ye. Lewra Ahmedê Xanî dibêje, gerdê hebûya me ittifaqek, vekra bikra inqiyadek, yani eger di nava me Kurdan da jî yekîtî hebûya, me jî guh li hev bikira, me negota filan eşîre ez guh lê nakim, filan serokê ew min temsîl nake, eger ku me jî wiha bikira, me jî ev yekîtî pêk baniya, devam dike di dawî de dibêje, tekmîl dikir me dîn û dewlet, tehsîl dikir me ilm û hikmet. Ango me hem dînê xwe temam dikir, hem jî dewleta xwe me temam dikir, eger yekîtî hebûya. Eger ku îro dewlet tune ye, mixabin ji bo ku yekîtî di nava Kurdan de tune ye. Sebebî sereke ev e. 300 û çend sal beriya niha Ahmedê Xanî ev tişt bi awayekî zelal aniye ziman. Wekî encam ji bo ku yekîtî tune ye û ji bo ku dewlet çê nebûye, serxwebûneke neteweyiya
tamam çenebuye çi encam derketiye hole ev encam derketiye hole em bune tabu peyrevin devleta Safaviyin İrani u devleta Osmaniya Romi ku iroji devleta Türk u devleta Fars devama wan herdu devletanın İro legel van her du devletan duhab devletin roj avaji veki Amerika veki Rusya ji İro derketine bazare İro evji lugori berjevendiyen khwa mkhabın Kurdan hata nive re debin le jnive re u peve nabın wale nive re dehelin ango fark dina beyna devleta Osmaniyan aberi u a devama veya İro u dina beyna devleta İran-ı Safaviya beri u a İro de u dina beyna Amerika u Rusya'yı de pırzede fark niye? Ha ev nae vevateyi ku em van devleta juhara veki düşmin ilan bakın nakhir em tekliyen khoyen duali lugor berjevendiyen duali em buara bedominin le evle buna hakiki emi lugori khwa dina va khoda pek binin emi behevu du evle bebin jibervi khasiji ev yekiti hatta neye çekirin hatta neye pek anin serhabune ke neteveya ku em hivi dikin ne mümkune ku bibe nasibi kurdan bibe kısmeti kurdan Benerin eze mina keke biçuk bedim le pervat edare. Se şahsiyetin Kürt. Yek jivana Şeyh Abdüselam Barzaniye yekem. Yek jivana Sofi Abdullah Şikaki le Roj Helat le İrani. Yek jivana zi Süleyman Nazif kudu vakta khoda valiye bajare Mosul'e bun. Hunduzanın Şeyh Abdüselam Barzaniye yekem le duhoke Le malbata yek şeyhe ki jibrif kaniyan binavi vesikaya duhoke vesikaya ki ilan kir. Heşt madde evin vesikaya duhoke hebun. Yek juan maddeyan ev bu ku zamanı Kürdi, le Kürdistan'ı bibe zamanı fermi kaymakamu valiyen ku ben tayin kirin deve ji Kürdan bin u veki sekh veki khaseriye ke navkhayi jiş bu kurdan be naskirin le mihabın hukumeta Osmani u a ittihad terakiye ev veki khiyanet kabul kir u der haqi Şeyh Abdüselam Barzani u hevarin vide hukme idam edan Şeyh Abdüselam Barzani gelek de berkada, gelek bir serciket de mıkabın de encam eda naçar ma ku koç bike biçe İran'ı. Lüve deri bu mevane Sofi Abdullah Şikaki dve de medeci hükümeta İttihat Terakiye ilan ek der hıstıbun gotibun kul gori ve ilanı ki Şeyh Abdüselam Barzani bi sağiti, bi zindui, yanji bi miriti jimera bine, emi khalate kepir mezin bidin wan. Sofi Abdullah ji navi ve khalate bihisti bu, dema ku Şeyh Abdüselam Barzani u hevalin vil. Mala Sofi Abdullah meyvan bu, u raza bu, Sofi Abdullah ihbara wan kir, u leşkeran hatin ev girtin birin, teslimi valiye Mosul'e kirin ku ve demi valiye Mosul'e Süleyman Nazif bun ve esliha Kurd bun Kurd'e Ahmet'e bun hemşeriye mi bun Kudice nerazi be Jibervi Khasici se şahsiyetin Kurd bun ve an Süleyman Nazif valiye Mosul'e Kurd Şeyh Abdüselam Barzaniye yekem Kurd Kurd'daki şoreşgeri şeyhu melahu alime Kurd و صوفی عبداللهجی کرد. یک عالم کی شیخ کی شورشگر ولاد پارش نشتمان پرور. یک والی کی جهش. یک جی صوفی کی کخه فروت بون.
از دبیجم کد داویه ده ایدی بلا داویه صوفی عبدالایان بی بلا داویه سلیمان نازیفان بی و ریچا شیخ عبدالسلام برزانیان ریچا قاضی محمدان بلا هر تم دوام بکن و بوی تمنای بوی داخوازه از دیسا و توام بسلاف حرمت بسلاف دکم و جبوکو از هاتم و خواندن بوی کنفرانسه از گلک سپاسی خواه پیشکش دکم جبو گوداری کرنا و جی مالا و آوا سپاس گلک سپاس